Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Belê belê dema we xweş be bînerên hêja. Şev xweş şev xweş Qamişloka min ê şev xweş. Ameda min ê şev xweş Mahabad û Hewlêrên min ê şev xweş. Şeva hicranê dîsa em bi hev re ne. Dîsa jî derdên mezin, xewnên mezin, dîsa jî birîn, birînên di giyanan de, birînên di rihê dayikan de, birînên xewnê, xewna azadiyeke xweşik, azadiyeke pîroz, azadiyeke ku hêjayî bejna xwînê be. Şev xweş, em ê dest bi bernameya xwe bikin û em ê dest bi dîsa jî biraderê xwe bikin. Birader bi xêr hatî. Xêrdar be gelek spas. Hewce nake ez bêm hunermend û hunermend û nizam çi ne. Birader wilo pir xweş kiro. Hekîmo tu jî bi xêr hatî. Bi hêviya ku em bikaribin ji xwe yanî di bingeha xwe de ji derveyî derd û kula tiştekî din tune. Lê dîsa jî em ê hewl bidin. Em şeva hicranê îşev taybet Hekîm li min guhdarî bike. Em taybet ji bo yî birader terxan bikin. Birader mêvanê me yê îşev wek helbestvanekî. Yanî Harûnê min westiyayî îşe me jê tune ye. Tamam? Barên girantir dibe. Helbest, şiir, peyv, kurdî, rih, Hebûn, xewn, dil, can giş bi hev dûr. Hûn bi xêr hatine. Xêrdar bin. Û hûn jî bi xêr hatine û em ê dest bi bernameya xwe bikin. Birader ez ê tiştekî bi tenê destpêkê ji bo te dî kilît kilît kilîta em derî vekin. Di bernameyê de hergav ez dixwazim yan dengbêjî ji xwe Hekîmoyî şahidê wê yî. Yan jî helbestên klasîk. Helbestên klasîk jî îca munaqeşa wa jî heyî. Ji bo me bingeh e, ji xwe dengbêjî bingeh e. Helbesta yekem cara rengê helbestê gem bêjin, yanî û levanîna gotina bi dengbêjiyê li ba Kurda. Dawiyê medrese vebûn û êdî Helbesta klasîk dest pê kirî. Helbet ew ew jî ji bo me da di warê wêjeyê de gelekî girîng e. Me re nikare ser derbas bû. Ew bingeh e. Bê wê jî nabe. Di mesela guhdanê de birader, guhdana klasîk bi xwe. Yanî em bêjin hunermendên stranbêj in. Belê. Di mesela em bêjin çawa mirov Wisa bi hest, bi hebûn, bi rih. Meselen bêjin deq yan jî tekstê zeft bike a klasîk û bikaribe ji niv re vejîne. Di hundirê muzîkê de, di hundirê peyvê de, di hundirê hebûna me de a. Û taybetî jî em bêjin di serdemekê de ku em bi zimanê xwe perwerde nebûn, me bi zimanê xwe nexwend. Em bêjin em dûrî rihê xwe ketin, em dûrî paşxane. Û hebûna xwe a ku navê kultûr e. Ew çawa çêdibe em bêjin hunermendek mesen pirsek jî mesen gelek cara tê kirin. Ew şi'ra ku klasîk e. Mesen Melayê Cizîrî, Feqeyê Teyran, Ehmedê Xanî. Ew şi'rê bi wezn in, bi pîvan in û wextê rehmetiyan ew xizmet dikirin. Muzîka wan jî di nava wan de ji bon xwendevana ji bon guhdara veşirtî dihiştin. Gelka ji wan pêr digotin yanî li ser melodîkê ew helbest ji ber bi pîvan bûn, bi wezn bûn diafirandin. Ja loma hemî helbest bi taybet ê klasîk melodiya wan di nav wan de heye. Di hundirê wê de yî. Di hundir wê de yî, veşirtî yî. Îca ew dimînin kî li ber xwe deyne, ew wê helbestê, karakterê wî û wê helbestê bivê yek û wê melodiyê karibe keşf bike. Kar pêr derkeve. Zeft bikir û Heyî, nek tu neyî, kare bi zeft bike. Mesela te tiştek anî bîra min, mesela Seydayê Cigirxwîn tîrêj jî. Tîrêj jî, rast. Mesela min dengê wan guhdarî kiriye, helbestên xwe bi melodî pêr dibêjin. Yanî ew xuyayê em bêjin hisekî din çê. Yê Bêbihar jî û Mele Cehfer jî û Mele Ibadedîn jî û Mele Dilbirîn jî wana Êk me ew dîtin û me li wan guhdarî kirine, bi piranî ew helbestê xwe li ser terrehakê raxistine. Ew terrehe jî melodî. Ew melodî him dihêle ruhê wê helbestê bê parastin, him jî dihêle bi hesanî pîvanên gotina deyne. Tiştekî din, çawa mirov bikare bi vê pirsê gurtir bike li ba em bêjin stranbêjên me ku bikaribin li klasîkên xwe vegerin, li wan helbestên tu dibêjî melodî û muzîka wê di hundirê wê de û hazir û em bêjin heger wezn be, heger qafiye be, he? Belê. Çawa mirov dikare vê meseleyê germtir bike? Îca ev tişkî din heye. Te dê her tişt tiştên wê yê pozîtîf hene û yê negatîf jî hene. Ji wan şairê me piranî li ser melodiyê nedisekinî. Li ser gotinê disekinîn, gelek helbest hene melodiya wan nêzîkî hev in. Ca ew dimînin li ser hosteyên nuha, mamosteyên nuha, dengbêjên nuha. Çawa dan û stendinê pêr bikin. Dan û stendinê pêr bikin, ruhekî melodîk nûjen bidê, melodîk akademîk bidê. Mesela çawa Melayê Cizîrî bala te kişand? Pirseke. Melayê Cizîrî, Feqiyê Teyra, Ehmedê Xanî, Evana ruhê me tê de ye. Em ruhê xwe tê bînin. Her çiqas mesela Melayê Cizîrî ez gelek gotinê wê fehm jî nakim. Lê wextê ku dibê dil ji min bir ev bes. Aha yanî şopa xwe. Dil dil di meselakê de dil çû an dil hat ma hîn tu pey çi dikevî. Ev ya te bi xwe bi girê dide. Ew gotinên hene mesela di wêjeyê de beloq in, wêjeyê xera dikin. Hinek hene wêjeyê dixemilînin. Ev hosteya wan heye. Xeyalê, nermê, mirozanê hunermendî. Kurdîtî tê de ye. Tu tê de yî. Cara pêşî em bêjin deq yan jî tekst li ber destê te klasîk kînga bû? Klasîk ha. Belê belê. A kê bû? Barim cara pêşîn salê notî de a Ehmedê Xanî bala min kişand. Ez Mamed Hikmeta Xwedê de. Ca ew jî tesewufê. Bala min kişand tesewuf. Min jî bi awakî tesewuf. Min gelek car di televîzyonan dixwendî. Tê bîra te? Piçek dûr o. Ji bo wext ha hayê te jê hebe. Hê? Wallahi wek gotin bêjim an wek tembûr. Tu xwe ji bîra nekî. Ji ber ev saeta me saeta te yî. Ca tu çawa bixemilînî şem jê tune. Bîranîn xweş bînin mamosteyekî me gelek hêja Feraketîn Kakeyî em ruhê bîr bînin. Ev tembûr diyarî min kiribû. Klasîk e diyarî min kiribû. Li ser vê me ew eyar kir. Ez mam di hikmeta Xwedê de kurmanc di dewleta dinê de. Aya bi çi wecî mane mehkûm bîl cumle ji bon çi mane mehrûm. Ez mam di hikmeta Xwedê de. Ez mam di hikmeta Xwedê de. Kurmanc di dewleta dinê de. Kurmanc di dewleta dinê. Aya bi çi wekî man mehkûm bil cumle ji bo çi ji bo çi bûn mehrûm. Kurmanc ne pir dibê kemalê Kurmanc ne pir dibê kemalin Emma emma di sefîl bê micalin. Bir cümle ne cahil û ne zanin. Bir cümle ne cahil û ne zanin. Belkî, belkî di yetîm û bêxudan. Belkî, belkî di yetîm û bêxudan. Belkî, belkî di yetîm û bêxudan. Yanî tişta herî xweş gûro te ji kezeba xwe stirano pir xweş bû ew ya. Ne Hekîm? Wala min xweş e, nizanim îja xwe xweş e ne xweş e. Pir xweş bû û em bêjin birader şêweyê dan û stendina bi van helbesta re ku navê wan klasîk şêwe. Mesen carna tirsek wisa çênabe ku mirov dest bi melodiyê bike û awaza jêr deyne û mirov xera bike. Dibe, belê ew gerek me re pir bi giranî nêzîk bibe. Ne ma bira adet cihê xwe bibîne û hema de bira xelk bêje birader klasîk çêkiriye. Gerek gotinan baş fam bikin. Yanî famkirina gotina û ew naveroka helbestê bandorê li ruhê te dike. Wextêk te fam kir bi pozîtîf bandorê lê dike. Wextê bandor çi qasî li ruhê te bike tu jî ew qas dibi hakimê melodiyê. Çi qasî bandorê bike ew qasî Ew melodî û ew test hevdû digirin. Lê çêna mero derwar xwe bikin û. Na çênabin na. Em ê vegerin tiştekî din. Helbest, şiir nivîsandin. Yanî ji xwe îşev min dixwest ez biraderê şair pêşkêş bikim. Ji ber ez çi bikim çi nekim çîrok valayî. Ji ber yanî em bêjin birader nas dikim. Ya ez. Bes mesela şiir û helbestê ew li ku dest pê dike? Ana ez ne şair im. Lê ez carna ji xeynî gotinên strana ez tişna jî dinivîsim bêhna şiirê jê tê. Bêhn jê tê. Ez kêfxweş im ku mamostakî wek te min dixin nav kategoriya şair. Na yanî em bêjin ji bo di kurmanciyê de. Alîkî barê merev giran dibe tu zanî me min çi stran û tembûr kirî. Mesele mayê îca şair. Lê ka mesela şirekê. Lê destpêkê te got derdê me pir birînê me pir bi rastî hingî derdê me pir birînê me pir carna stran têra me nakin ke em tiştê xwe bibînin. Ji xwe mesela tiştekî dî jî heye. Em çi dikin dest davînin nivîsandinê. Yanî birader. Em cêr bêjin şar. Mesela min yek nivîsî bi wezn e. Dixwaziz wê ji te re bixwînim. Bêje fermo. Me. Ka hekîmê me. Bilûrê li gorî wî eyar bike. Fermo. Bi xanî re dixwînim, bi cegerxwîn re diqîrim, cengewarê doza te me. Bi feqîr re bi fîxan im, bi cizîrî re evîndar û dildarê wê dîlbera te me. Li ser xaka xwe penaber im rengê mexmûrê bi evîn û hesreta te me. 5000 car dimirim di dergûşê de li gel şehîdên Helebçeya te me. Awirekî bide min ji dilê xwe ey dîlbera min ez rêwiyê azadiya te me. Dijmin xwe nagire li ber hêza min lê ez qefiliyê berfa serheda te me. Li xerîbiyê bê per û bask im nîne warê min birîndarê derbeyên êşa te me. Maçek bide min ji dev û lêvan ey dîlbera min ez li benda evîn û azadiya te me. Sîng û beran veke wey dîlbera min ez mehkûm û firarê wê evîna te me. Li şaneşîna evînê derman ke birînê min ez birîndarê wan awirên te me. Ger tu ne azad û ne evîndar bi ey dîlbera min ji bona çi ez ozan û biraderê te me. Ger ez mirim min di dil de veşêre bawer bike ez şehîdê wî navê te me. Wî tu sax bî, tu sax bî, tu sax bî. Na na te rihê wê stendî. Na Hekîm jî lê mesela yanî tiştekî dî jî stran, helbest. Mesela te Helbestê xwe te kirin stran? He. Kîjan ji wan? Wellahî. Stranên te ê ku gotinê te ne. Gelek in mesela şehîdek bê navim hatine min û gelek. Hekîm te kiriye te? Piranî. Yanî divê mero hilbijêre ji cihekî tiştekî kêfa mero jêr bê. Ji ber ew mesele jî gelekî tê munaqeşekirin birader mesela em bêjin ê ku stranbêj e. Belê. Be peyvê datîn û awazê datîn û gişî datîn hemû kêmasî tê çê gelek caran rexne jî tê kirin ha. Ez pê re me. Na na rexne jî tê kirin. Rê rê rexneyê ez wê rexnê re me. Û çima mesela ana pirsek dijî heyî. Mesela pirsek pir xeter e. Pirsek metirsiyane. Dibêjin mesela 100% Mesela helbesta kurdî naxwînin. Kî? Yên ku stranbêj in. Hunermendên me îro tune dibê 100% helbesta kurdî naxwînin ji ber wê ew ji xwe re dinivîsînin. Na, yekî yekî nexwendibe nikare binivîse. Ser çi asasî helbesta binivîse? Mesela baş e em bêjin wexta ku bixwîne helbestek ji awî xweştir heye dikare melodiyê jê re çêke. Belê. Heye. Mesela şairê rastî hene. Belê. Ne? Belê. Ne wre ye? Ez Ka bi sebira Hekîm bêje. Yani her her hunermend dibe ku nikare binivîse jî yani aliyê wî şairtî. Ana stranê dibêjin û stranê. Ne? Stranê dibêje yan jî baş şirove dike yan jî klasîkan dibêje rengê xwe dibêje. Lê hindik hene hem divînivîsivin hem jî helbestê xwe Û dikin stranê xwe. Mesela ana di Tirkî de wilo heye? Di cîhanê de heye. Li hemû Hunermend him dinivîse him muzîkê didê lê pir kêm in. Ev mesela Lê ê me pir pir in. Eh ji ber wê dikev ber çavayê. Yani dikare em bêjin yek stranbêj be, hunermend be û şair be pir normal ne? Gelek normal e. Yek Bes wexta giş ez tişkî bêjim. Giş stranbêj bin bon bê fehm kirin. Şair bin nabe. Kek Ahmed bon bê fehm kirin. Gelek normal e. Yek kare dîwarê xwe lêke û zani boya siwax jî bike, biseyîne û zani boyax jî bike. Tiştik pê tune. Tamam. Lê lê ev heye. Di navan her sê kara de alîkî wî pir xurt heye. Ya hostakî baş ê dîwara lê dike, ya seyanvanekî baş e, ya rengvanekî baş. Çênabe her sê wek hev xurt bin. Erê yanî ew Wextê yek xurt bin, pirsa çê dike. Pirsin. Qusûr tên holê. Erê. Îca ev karê muzîkê di dinyayê de, di cîhanê de karê kolektîf e. Yek helbestê dinivîsî, yek aranje dike, yek renga muzîka yanî derhênerî dike û ê dibêjî jî tê tenê dibêjî û xelas û dinyayê dide ber xwe û dimeşîne. Ana mebesta min jî ji xwe eynî ev bû. Yanî ana di ilmê muzîkê de. û stranê de mesela sê tişt awaz, deng û peyv. Ev hersî bingeh in, stûn in no. Çi qeysî evana karibin harmoniyekê, guncînekê nav xwe dirust bikin ew qasî stran serkeftî derdikevin. Ne wisa ye? Ev heye. Mesela çi qeysî peyv xweş be, Heger deng ne xweş be çîrok vala ye. Ji ber vê yekê mesela mesela helbest nivîsandinê min dixwest ez vêya ji te bipirsim. Çawa dest pê dibe heger em li birader bipirsin? Wellahî li gorî min. Yanî bi stranê bi girêdayî ya na? Li gorî min helbestvanek nikare bêje ez ê dest bi helbestê bikim bibim helbestvan. Eyb jî û şerm jî. Her tişt xwezayî ye. Xwe ber. Xwe ber çêdibe. Lê ev mesela ana me anî ez dixwazim wê nuqta kem deynin. Kîjan nuqte? Stranbêjên Kurdî, dengbêjî mesela Ebdalê Zeynikê em ji wî dest pê bikin. Tamam. Şakiro. Ma kê jêr awaz da tanî, kê jêr gotin da tanî, kê jêr digot hemû ne ew bû. Û hatî heya îro. Ge ev wesif bi şexskî re hebe tişkî baş e lê hege pêr tune be her sê wesif mecbûr li wan deriyê dixe. Çi ye? Dengê wî xweş e ne mecbûr helbesta binivîse jî û bêje. Bira her cem Hekîmo keko Hekîmo tu ji min re helbestkê çêke li gor dengê min ew çêtir e. Lê heger ew karib li ba wî biqede û bi ser ketî be, gelek hunermendê me hene di vî warî de ser ketine, ev ji vê pêvajoya dengbêjî ji me re mîras maye. Ji ber. Ew yek a din ji kêm derfetî jî. Ya hunermendekî me bi zor xwe dimeşîne, nikare ekîbikê xwedî bike. Ekîba helbestvan û a aranjêr û a nizanim çi û derhêner nikare xwedî bike. Yanî evanê vê pirsê dikin bira berê li sedema bipirsin. Çima? Çima? Ew jî heye. A destpêka helbestê helbest xwe ber. Di klasîk de ji derveyî xanî çi heyî? Di klasîk. Wellahî di klasîk de Ahmedê Xanî bedî helbestê Êk bala te kişand. Vekirîn bala min dikişîne ana min bixwin. Feqiyê Teyra te dî zimanekî wî xweş û tê fehmkirin. Mesela hey av û av heye ez pir jê hez dikim rehmetî Aram Dîlberê xwendî û gelek helbestê wî xwendine. Ê min min av û av pir hez kir. Wek Ebdalê Zeynikê bi quling re diaxifî, ew bi avê re diaxifi. Ez jî bi çemê Reynê re tedî diaxifim. Dema Helepçe û bûyera Helepçe çêbû bi çemê Reynê de. Ev ev pêvajoyeke ji bo me hatiye. Feqiyê Têra gelkî balkêş e. Helbet Cegerxwîn, Seydayê Tîrêj bi taybet Ez bêtir Seydayê Tîrêj xwe nêzîkî wî dibînim. Sûretê wî Neke kî mezin kî biçûk estexfirullah. Hemû ji me meztir in mamosteyê me ne. Kêfa me roj stîlekê xê. Stîla Tîrêj bêtir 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 min dibin nav wêjeyê. Bêtir min dibe. Cegerxwîn min dibin nav şer. Min nav cengê. Loma min gotiye bi Cegerxwîn re diqîrim. Tu melayê Cizîrî çawa ne? Ê mela Xwedê jê razî be rehme lê bi gelek xizmet kirî. Gelek jê hez dikim ji terza wî lê jê fehm nakim. Ez erebî nizanim, ez farisî nizanim. Dê wextê tiştên wî werdigerin mesela şox û şengê wê rojê min li Reşat guhdarî kir li ser YouTubeê şox û şengê ça xweş xwendî. Min zû têkilî pêr danî, min got kuro dewam bike ez qurbana te me. Him ji bo me dengbêjê em li van tişta digerin lê em tê nagihên. Yanî Şêx Huşengê bi gelek awayê hatî gotin. Na na gotin gotinê danî te xwe Şêx Huşengê. Min zû didaniyê. Min awê değiş daniyê. Ser em ser rîtmê me me çêkirî. Ka birader. Evaya yanî bi rastî jî min guhdarî nekiriye. Yanî ji bo min şev dûr xweş Dil ji min bir. Ne? Dil ji min bir. Me qurban me me helbest te jî gotiye. Hayê te jî heye şevistana rojê. Eger wext hebe ez xwazim Na na hinkî bêjim. Ka melayê Cizîrî an te ji min berd. Lê tiştekî din heye. Tê kîjanê bêjana? Dil ji min bir. Oh. Ew Wek nimûnakî em. E e tebî. Lê tiştekî din heye. Îro rojçêbûna kurê min e. Yanî ez ne li wir im. Xwedê bêre. Tamam ez ê vê helbestê jî diyarî wî bikim. Û hemî ê di îro çêbûne. Ev stran jî ji bo wî bazo ev diyarî te yî û ez ji te hez dikim û ez gelekî dirêj nakim. Fermo. Şox şengê zühr rengê dil ji min bir dil ji min bir Awrên heybet pilingê dil ji min bir dil ji min bir. Awrên heybet pilingê dil ji min bir, dil ji min bir. Wê şepalê miskî xalê dem dûrê gerden şemalê. Cebheta biskan semalê dil ji min bir, dil ji min. Zülf û xalan min û dalan wan ji min dil bir bi talan Goşeya qewsê helalan dil ji min bir dil. Şox û şengê zihir rengê dil ji min bir dil ji min bir. Awrên heybet pilingê dil ji min bir dil ji min bir. Dem nedîrê bo ebîrê xemrî û gîs û herîrê. Sîne kir armanca tîrê dil ji min bir dil ji min bir. Sor şêrînê nazenînê kuştim û naqit yeqînê. Wê bi çengela evînê dil ji min bir dil ji min. Fitl û taban da xuraban ebleq û cohtê şebaban dame ber pence û kulaban dil ji min bir dil. Şox şengê zühr rengê dil ji min bir dil ji min bir. Awrên heybet pilingê dil ji min bir dil ji min. Dirêj e zinkî dibêjim dilê me wê her em yextiyar in. Tişta herî xweş Bi vî avî şîrove kiriye. Şêwe şêweyê biraderê. Yanî ev tişta herî xweş tê de Zilf û xalan, nûn û dalan. Ya Rabbî ya Îlahî. Lê dîsa jî gelekî gelekî spas. Mebesta me jî em bikaribin van peyvan dubare bikin, bibêjin di rihê xwe de, di şevên xwe de, di hebûna xwe de, wê paşxaneyê em vejînin, em bikaribin Ji xwe re jî û ji derdora xwe re jî bibêjin ku em jî di hundirê vê hebûnê de xwedî peyv in, xwedî xeyal in, xwedî tiştekî xweşik in. Keko bê vê nabe her milet karakterekî wê heye, her milet karakterê wî li ser wêjeya wî, li ser muzîka wî, li ser çanda wî. Gerek em vêya ji dest bernedin. Em neketin Elbet em ê têkevin bin bandora derdora xwe. Lê em wek xwe bimînin. Heke em wek xwe man em ser dikevin. Ya na bi xatirê te. Belê. Bi ser ana zûyî xatirê çû halê çi. Yani em ê têk biçin. Erê. Hekîmê min. Dengîbêjî wilo tiştek di bîra te de heye? Wilo birader jî li vir e. Erê. Bi tu jî wilo. Çi bibêjim? Hekîm ez cara ewil min sêda wî min li vir dî û min jê stand. Ne? Erê wele min lê nirî min got belkî kurdê me yê. Kofkasya. Gurcîstan e an ê Êrîvan e. Erê. Birêz guhdarî kir. Çi deng çi şîrove. Şakiro ye rihê Şakiro ye. O ev Şakiro ev Şakirê xwe dibêjin o. Îca min şewqa wî awal serê wî nedî. Min got wek ê me yî niha ma ting ting. Nirî. Te got yekî beradayî. Di bin şewqê de çi vejir kiriye maşallah. Ka rihê min guhdarî te çi mer bêje? Çi dixwazî çi bêje? Ya çi qeysî wilo giran bixweşilo vê şevê. Yani yani em dikenin bes di hindir de her yek milyonek gurmîn di hindirê me de heye ha. Em delîl delîl bêjin. Bêj qurban. Ya delîl delîl xweş e. Delê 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 Ax delê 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 Heman delê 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 Ax delê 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 lo delê lo dilo Delîl heyra dilo mij dera negolo lo berxo gelo ez sibekê ber çavê me xwe ba meke Bêbexto dilê te tu Bê sibekê tu min balê min bara neke Te tê were sê sibekê ber çavê min xwe ba meke Bibor wala. Ji qewla we bi got heyecanlî. Ya pir xweş bû. Xwedê ewaya ji gişî xweştir bû zanî? Na na na. Dev jê ber xelas tamam. Dev jê ber ewaya bera wilo bimîne. Zanî bila eynî wisa bimîne ji gişî xweştir bû. Yani ev tiştekî evaya sürprîz bû pir xweş bû. Saeta te xweş. Ew delîla tu pê derket hêja bû malê dinyê. Zanî? Berdewam neke. Na na dev jê berde. Dev jê berde hetanî hinekî Têna te bê berde. Na ew jî yanî tiştek heye ev jî pir balkêş e birader. Yanî stran ginej ciyên kwîr were yanî bi rastî ti tesîra wê tune. Yanî divê ji cihekî kwîr be ji bo mirov pê bê girêdan. Ev yanî em bêjin. Ji cihê kwîr neyê naçi cihê kwîr. Mesele yanî mesele di vir de ye ha. Eger tu ji dil nebêjî naçi dilkî dî. Erê yanî ew jî ew jî pir balkêş e. Lê yanî aniha tiştekî di jî heye. Asas saetek wê xilas be. Ne? Yanî stranên klasîkî ku min dixwest tu bibêjî. Yek. Helbestên ku min dixwest tu bibêjî. Hekîma Delîl Hekîmo û Delîl a ku min dixwest bê gotin. Yanî min nizanîbû wê Delîl bêje. Ji ber berê jî gotiye. Bes pir kêfa min pir jêr tê. Saetek ji xwe têra me nake. Lê em ê wisa bikin. Em ê zû derbas. Na, em ana li gorî. Em saetê bisekinîn. Na, li gorî em bêjin şêwazê bernameyê divê telefon jî bên vekirin. Em bêjin hinek. Bes ê telefon dikin bira hepkî me fehm bikin. Em stranê xwe helbestê xwe nîvco dibên. Bira ew jî nîvco bêje. Ew jî pir xweş e. Ew jî pir xweş ji bo wext de. Erê ji bo wext. Lê ewa av û av di bîra min dima. Telefon ji xwe li ser wayî pencereya Ronahî TV û tiştekî dî jî ez ji wer bêjim temaşevanên hêja. Îmêlên ku weşandine bi rastî ez pir pê kêfxweş bûm bi rastî û daxwazên we gişazê pêk bînim lê îro hinekî meselak teknîkî çêbû pir zehmet bû ez bikaribim wan îmêla bi dest xînim lê dîsa jî gelekî spas ji bo îmêlê we bi rastî dilê min pir xweş bû û ez ê. Email jî ji xwe wayî dîsa jî ser ekranê yî. Email û telefon û ez gelekî ji we hez dikim û emailên we yanî spasiyek pir mezin ji bo emailên we ez ê bersiva we bidim û ez ê têkiliya bi we re bikim lê îro çênebû lêborîna xwe ji we dixwazim. Belê. Ew mesela av û av çawa bû? Hey av û av, hey av û av, ma tu bi eşqa mehbetê mewc û pêlan dabû delav bê sekne û bê rehetî. Bê sekne û bê rehetî yan aşiqê bavê xwe yî. Yan çib'eta qelbê me yî ji eşqa kê tu bi lez ketî. Hey av, hey av, av. Ma tu bi eşqa mihbetê. Ê mewcû pêlan da delav. Bê seknî bê rehetî. Bê seknî. Bê rehetî. Yan aşiqê bavê xwe yî Yan şim'eta qelbê me yî. Ji eşqa kê tu bi lez ketî. Wey te her bijî. Wey te her bijî. Ev jî Xwedê jê razî gelek spasiya wî dikim Hafiz Mendo. Belê. Min ji wî bihîst. Belê. Berhal gelekî spas. Bawerê min şev xweş. Şev xweş. Qusura min er qurban hinekî belkî me te dereng xist lê dîsa jî em pir kêf xweş in. Silavê me ê Hekîmo ê birader gelekî li te hene û spas ji bo beşdarbûna te fermo ka tê çi ji me re bêjî. Sax be wella min xwest ez sala wey nû pîroz bikim. Sax bi spas gelekî. Û salek tijî jîn û evîn û azadî ji bo gelê Kurd ez dixwazim. Gelekî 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 spas. Ji xwe vaya nehewcî em dubare bikin. Daxwazê me ne jî. Tu sax be. Helbestekê Bi navê jiyan ez dixwazim ji we re bêjim. Bawer ez qurban ez qurban bawer bes bi tenê ne dirêj bi heyran. Ne dirêj? E. Wela nizanim hinek dirêj tê heye. Na ez qurban ez qurban hema nîvê wê bixwîn lo tişt nabe lo heyran. Em ê em ê kêmî nêvê jê bixwîn. Ez heyran ji bo wext heyran. Tamam. De baş e. Heya carek din lo tişt nabe. Dinya xera nabe. Na, carek. De fermo. Xwazim bihêlin carek. Fermo em guhdarî dikin. Fermo. Eger vemre ji jînê rot. Ku dar şîn bên bêreh û kot. Bê dê û bav çêbin zarot. Jiyan ji dil dernakeve. Genim şîn bê bêav û tov. Wek hev bibin teba û hov, bi hêkû hêlîn dibin mirov jiyan ji dil dernakeve. Eger perî bên jê bihuşt, bixemlînin bo min suruşt, singê vekin tev bennê pişt jiyan ji dil dernakeve. Firişteh bên bikin lava ku maç kin ling û peylava mala Xwedê qet ne ava jiyan ji dil dernakeve. Li ser çogan bê ahrîman bi poşmanî soz û peyman textê min bi bi asîman jiyan ji dil dernakeve. Û em naxwazin dema we zêde bigirin. Bawer gelekî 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 spas bi rastî jî xweş bû bi rastî ha. Spas ji Bes bo ewa we ewa jî. mala Xwedê ne ava hinekî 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 navê Ne çi min gotiye ew erê ew firişte wilo got lê ne ez lê dibêjim. dîsa jî bi rastî jî gelekî gelekî kêfxweş bûm. Heyran qusûra me me nerhane. De baş e şev baş. Heya carek din heyran de baş e oxira xêrê be. Oxir be şev xweş. Belê birader. Em ji yarê re tişkî bêjin. Fermo. Fermo. Vaye li ber bayê evîna te mîna simbilê sorgul im dihejim. Ez li ber dengê kelecana dilê xwe dîsa hebo hebo diweşim. Li ber stranên serpale bi cezbê dikevim ez dîn û har û gêj im mîna tirpançiyekî ji deşta Mûşê were westiya me ez nexweş û bi êş im. 50 sal e derdê birînên te re dermanê jiyanê dibêjim lê çi bikim ez jî mîna te me bi sala yê bindestiyê dikêşim. Mîna perperîkan emir qutim ji gulên sînga te jînê dimêjim. Tu mîna kewara hingiv e, neyar te dixwe ez xwînê dirêjim. De were evîna min, ez ê ji te re stranên xerîbiyê bêjim. Di hemî stranan de ez şehîd û birîndar û leheng û serkêş im. Biraderim ozanê te me, ez im hunermend û dengbêj im, ev çend sal in ji te dûr im, di bin ronahiya demê de li şev reş im. Ev ji bira yarê zanibû. Wey gelekî spas, wey te her bijî, wey dest xweş. Şev baş. Alo. Gulîzar. Nîzar. Nîzar. Belê belê çawan in bira? Wey tu sax bî, tu çawa yî? Gelo. Çawan in baş in. Nîzar li ku yî ste? Almanyayê. Şeqlava ez ji Kurdistanê Başûr telefon dikim. Maşallah şeqlawa li ku û em li ku. Çon î baş î? Çavê we maç dikim, bi xêra te mêvanê we dikim. Gelekî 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 spas ji bo wî beşdarbûna te rihê min. Gelek gelek bi xêr hatina kak. Telefon qut bû. Şeqlawa. Bi her hal Nîzar gelekî gelekî spas silavê me Ser çava kek. Yanî ji serê şeqlawa hetanî dawiya wê. Ê min jî û ê birader jî û ê Hekîmo jî. Spas lê mixabin. Telefon hat birîn. Min ê çi gotiba? Tişkî din. Pirsek min dixwest a mesela helbestê birader. Çi bû nav? Welîd. Nîzar. Welîd şev xweş. Welîd şev baş Welîd. Şev baş bira. Silavê me yî germ ji bo Dihokê. Şev baş çawa cî başî bira. Şev baş ser çavê min. Çawa yî baş î? Şairê. Serê min ser çavê min tu yî çawa bira Ka Welîd tê çi ji me re bêje? Welîd şairê me ye. Ji Dihokê me. Ne we? Ka ez zanim ez zanim temam tê çi ji me re bêjî îşev? Wellahî min bes daxwaziyek hebû ji biraderî bes bû me stranekê bêjî. Kîja ca ana mesele ne mesela strana yî mesela tu çi kîja stran? Welîd. Wa Welîd. Ereba min ê lê yeman. Erebê. Ê? Ereba min lê yeman. Strana ereba min ereba min. Ê baş e me piçekî yanî deqakê em bêjin em dikarin ser sera ser çava. Baş. Ser çava. Ji bo xatirê cenabê te ha û telefona te. Baş e. Çavê te sax De baş e Welîdê min. De baş e rihê min. Oxira xêrê be silava li Dihokê bike. Tu ji bîra neke. Tu. Daxwaza wî. Ma me dîkî qeyd kin. Ê? E tamam. Derfet çê bi. E. Ew jî lê pirsa helbestê. Rewşa te çi ye? Ne baş ne? Silav ro cana wilo bijî xweş e. Cana wilo bijî xweş e. Ez ê stranekî bêjim. Tamam. Devê fermo. Kamil Hekîmê guhdarî bikin birader. Fermo. Weylê dilêm goçiya bilde tena bine Ay tena bine Wa kurmanê we sor bûne Wela çir bine Oy navxetin Gundîn û mal û ez ser kaxwê kubara Ne tu dila nehebine Nehebine. Lê lê dilê peze zozane me çirandibû me çirandibû Ema min go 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 bûne xamber dilan du gerandibû du gerandibû Hey li dilê keçê gundê we bedewin xortê gundê me xapandin me xapandin. Saet xweş. Dengî wer nerm e, xweş e. Wek fon muzîk Ew zanin guhê wî dilibin zanî ew zanin bê çi dike û tişta wî nî herî xweşik jî dizanî çawa dengê xwe bikar bîne. Yanî ev jî hunerek e ha. Em bêjin yek asta dengê xwe bizanibe. Belê Sedîq şev xweş. Sedîq şev baş. Helo. Şev baş. Şev baş. Çawa yî Sedîq? Canê te baş û welatê we baş, Kurdistan bi xêr û silamet. Her hebî, her hebî. Tu kî yî aniha? Gelek gelek baş im û rêz û silavê min bo hewa hene. Gelekî gelekî spas. Û derfeta min jî heye ez merhebayeke germ germ li biraderê xwe bikem ê şairê şairbêja. Wey te her bijî Rebbî. Fermo. Dev ji televîzyonê berd ji telefonê guhdarî bik Sedîq heyran ji bo wext. Belê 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 ez rêz û silavê min hene bo kek biraderî. Ser çava. Çavê min ser serê min kekê min. Ser serê min ser çava. Ez gelekê memnûnî ji bernamê we ke ev bernameye Kiltorê kurdî nahête jibîrkirinê li çi tarîxa heta heta ev şaîrbêjê ho û helbestvanê hosa hene. Sedîq gelekî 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 spas heyran. Em pir kêfxweş bûn beşdarbûna te. Silavên pir germ. Ê min jî ê birader jî û ê hunermendê me Hekîmo jî qurban. Gelekî gelekî spas. Te qewet da me, hêz da me. Her bijî, her bijî Sedîq. Ez bawer im ji derdora Duhokê bûne li gorî devokê. Ji ber ji min got ji Başûrê nema em zanin ji ku bide. Lê dîsa ji Sedîq spas. Em gelekî ji we hez dikin. Ka ew çi bû ew pelê di nav destê te de? Ka em herin salê kevn helbesta milîtan ji we re bixwînim. Kîja helbest? Navê wê? Yek serbest. Navê wê. Navê wê helbesta milîtan e. Dirêj kin e. Hêdê dî ber. Ne kin û ne dirêj girover. Hayde jê heb ha hayde ji wext hebî ji ber wext ji kîsî te de re ha. Erê de. Fermo. Şev tarî hîv tefiya bû. Tu li xwe zî virî û te keserek kişand ji binê paniyan. Kesera te ji birîna te kûrtir bû. Ronahiya Kela Mêrdînê weke stêran li ezman bû, şewq dida stêrka Karwanxapîn, silav dişand stêrka sibê re û Kelaha Mêrdînê ji te ve xweş xuya bû. Lê tu, tu jê winda dibû. Hêviyên wê şikestibûn, hêstirên çavan perde berdida ser ronahiyê. Kesera te di qirika te de ma, ava germ xwe berda ser kabokên te û xwîna te bi lez berê xwe dabû serê te û guh li te sincirindî, serê te werimandî û pirçûk li te radibûn tu mîna bizonekê di tariyê de bû. Belkî ev cara yekê û talî bû. Ev rêya çûn û nehatin tê de hebû. Belkî mayînekî bêbext, berikekî serserî û berradayî ku navnîşana xeraba kêm dizane, belkî kemînek çaralî û xayîn, lê dîsa jî mirina bi mêranî, mirinek bi şeref daxwaza te bû, her çiqas te zanibû tu direvijî. Te berê xwe da têlên rêsayî û mayînên bêbext. Li pey te gulîsorek diljikestî ku hêstirên nevînê di çavan de cemidandî bû. Gelek lawên bava di vir re derbas bûbûn. Bedirxaniyan, Cegerxwînan, Mendoh Selîman, Seydxanan, Mala Eliyê Ûnûs, Qewmê Çiyan, Şêxo Koro, Silo Reşê, Xursiyan, Liciyan. Hinek sax, hinek mirî, şev bêdeng û tarî, hîv tefiya bû. Teyr û teba, req û beq, wawîk û torîk lal bûn. Kevir û dar di xewa kûçikê qut de bûn. Lê mayînên bêxbext her dem şiyar bûn, kemîn her dem xayîn û çaralî bûn. Şev tarî, hîv tefiya bû, kevir û dar hê di xewa kûçikê qut de bûn. Berê te, barê te ne giran bû, lê xwêdana tirsê çirra bû di pêlavan de. Kela Mêrdînê li paş mabû, xirîna kevirekî li ber lingê te an jî firîna kewekî dilê te dixiste devê te. Kuxandina te delîlê mirina te bû. Çaralî dijmin û kemîn xayîn bûn. Tu li rê digeriya, mayîn li te digeriyan. Tirs û xof, mêranî û tof alîkarî bi dilsoziyek kirin û tu bêdeng derbasî aliyê din kirin û zolika pişta te diyarî mabû bi têlên rêsayî ve. Çûn ew çûn bû. Kela Mêrdînê, stêrka karan xapîn, mayînên bêbext, kemînên xayîn, şevên tarî û zindanên Roma tirek êdî li xewnê şevan û quretiyê civatan bûn. Û niha jî çavên tije girî hêstir tê de cemidîne, teva awirên xemgîn li hêviya te ne milîtano. Û tu bûye reşkê şevê, azibê havînê, paçimokê nava lotikxana, xwe çarlotik li erdê dixîne, li ber dengê tîna û gilorya, teva şûşa cehînî, porê zer, çavên kesk, guhê te sist, çavên te sor bûne, cixare li ser cixarê, merov ji te ditirsin malxirabo. Bavo û dayê jî li ber dergê girtîxanê rojan dihejmêrin. Çavkî wan bûne qurix, awirên wan qerimîne, yek li rêya birayê te, yek jî li hêviya te yê milîtano. Bijî. Wî tu her bijî. Dilvîn şev baş. Dilvîn dengên tê te? A. Wey ew tu yî Dilvîn? A. Tu çawa yî? Baş im. Gelekî baş. A. Ka tê çi ji me re bixwînî îşev? Min û bavê xwe helbestek Silêmaniyê me hazir kiribû. E. Warê dayikbûna min. Warê dayikbûna min, min bêriya te kiriya. Ji ber te ez xemgîn im wek dîna li min hatiya. Li ser te ez digirîm tim hestira dibarînim. Warê dayikbûna min, min bêriya te kiriya. Min divê ez vegerim lê ji vê dê nikarim. Asayîşa Silêmaniyê bi min re ne alîkar a. Min divê ez vegerim lêrê min girtîna. Seytera Hewlêrê dibê izna te nîna. Min divê ez vegerim şop li min girtîna. Ava mezin xeddar a her dem li min bikîna. Warê dayikbûna min, min bêriya te kiriya. Min divê ez vegerim, ez herim warê xwe. Bila lê bê bixwim kulmek axa cihê xwe. Xwedê ji min re çêtir e li vê dê ji goştê berxa. Min divê ez vegerim li gund û bajarê xwe. Dibistana Feqê Teyra li cem mamoste Eylem fêr bibim zimanê xwe. Herim derê tanûrê bixwim nanê ciya xwe. Gelkî ji min re çêtir e li vê dil hingivê şilha. Herim nava YPKê ew in şêrê li meydanê. Herim nava YPJê çavê belek kil dana xwe direxta de pêçana. Wa soz dane şehîda ew çepera bernadin. Warê dayikbûna min, warê dayikbûna min, min bêriya te kiriya, min bêriya te kiriya. Wey Dilvîn, Dilvîn, wa Dilvîn. Dengê min tê te? A. Ez û birader û hekîm û em hersî maçî çavê te dikin. Baş e? Baş. Gelek silava li baba û li mama, li bavê xwe û diya xwe bike. Baş e? Û gelekî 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 spas. Tê dengê te pir xweş e em giş te hez dikin giş ha. De baş rihê min. Rihê min. Sê deqê min wan. Dilvîn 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 Roboskî bixwînim serê kaniyê bixwînim Qamişlo bixwînim li hewşa me Ka sê deqe tê tê û Hekîmo bi van sê deqa birader ez xatirê xwe bixwazim. Lê ez bawer im heger tiştekî wilo melodî hebê xweştir be di van sê deqa de. Ji bo wilo hinekî germ bibe. Çi çi dibêjî? Na na wêya bêhil carek din. Em ê bernamak din çêkin û dinya xera nabe. Vallahi gelek tişt hene. Gelek tişt hene. Ew ew ereba ji te xwestibûn ma nexerab û te ji bîra kir. Vallahi şeva helbesta. Xortê me ji mir dibêjin dibê erebê. Baş e ez xatir bixwazim. Heyran, bi navê xwe, mêvanê min î delal birader Hekîmo rih ê xatirekî pir germ ji we dixwazin, em ji we hez dikin. Hetanî dîsa em hevdû bibînin, dîsa jî têkiliya ji bîra nekin û dîsa jî em ê li bin sîwaneya rih û peyvê û xeyalê me hevdû bibînin. Gelekî, gelekî, gelekî bi xatirê we. Fermo hûn, birader û hekîmo û bi xatirê we. Ereban dilê lê lê yaman Çavreşa em lê yaman Mirv qeytana em lê yaman Dera bi karî xezala em lê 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 yaman Cana ber vî canê tê ez kirim şarekî şarê ema gulkê doram weşiya rêşiyê bi min ve nemam Nana weletê ez kirim kalikî kalê zemana sîsê dirana dirankî devê min de nemam Cana ber vî canê tê ez kirim baba dewrêşkî baba dewrêşê şixulê zozanê bîgol û serhed û şerefdînê. Sal û qal di xamê binê beriya Mêrdînê tez gerand û taxe di çongê min de neman. Cana ber vî canî têz kirim masîkî masiyê gola Xelîl û Rehman kerba bêdînê têz girtin min berê min dayî sura bedena Diyarbekirê çiqas çeqal û beqalê dora Mêrg Ehmedê hebûn têz gişa gerandin firotin bi tuxtan û bi derhema ereba min ha. Karî xezala min derav lê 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 eman. Herê hekîmê min. Cana ber vî canî bira bişewite qeyterê xweş qeytere dil û bala xwe bidê ser misaxa jorîn ser misaxa jêrî li himberê zimanîn qeleme taximê sîng û berê te deftere wezê mîna hafiz Qur'ankê hafiz Qur'anê welî camîya Diyarbekirê êvara eyda qurbanê hetanî destê sibê wezê dixwînim li wezbere. Xwedêyo Rebîyo sibha ji dana te re çiqas xiyal û bala xwe me deqa navbêna cotê min bikê vê karî xezalê navê Wellahu Ekber li ser ereba min hay lê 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 yê karî xezala min dera bi lê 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 ma. Gelî heval û hogura wezê rûkê li sûk û çarçiyê Mêrg Ehmedê ji xwe ra pinda pinda dimeşiyam. Mênê dîn û bala xwe daye delala ber dilê min lawikî xalkê ji alî sik û çarşiyê Mêrg Ehmedê hatî taximê sing û bera çawa dihejiya. Xelas wî ne bername. Wa. Mênê digo wezê destê xwe bavêjim gurmitikê mila cotê guliya ramûsakê jê bistînim ji taximê sing û bera henarê riya ê belkî bibe dermanê dilê min û weheliya. Tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.